Şofêrê basê, şofêrê basê, ka werin basê ya. Kimin? Kimin? Qehremanên bi rûmet ê ku çepera ve parastinê dikin. Gelê me yê hêja, gelê Kurd, gelên Ereb yê li Cizîrê ve, gelên Xiristiyan, gelê me yê Rojava û Kurdên Bakur, Başûr, li welatên Ewropa em we teva silav dikin ji bo berxwedaniya we, ji bo sekna we di parastina gelê Rojava de, ji bo sekna we misogeriya destkeftiyên Rojava em bejna xwe li ber wê kedê ditewênin. Heman wextî ji vir silavekî ji bo her kesayetekî, siyasetmedarekî, rewşenbîrekî di kesayetên navnetewî yê ku li her çar parçeyên Kurdistan û li Ewropa ji bo her zarokekî ku rola xwe leyîst di vê şoreşê de. Di vê dema derbasbûyî de yê ku seklekî exlaqî û însanî, mirovahî ji bo gelê Rojava heta vê kêlikê jî ser piya ye, em wan silav dikin, ji vir heta bi cihê ku lê xebat û tekoşînê dikin. Her wiha siyasetmedarên cîhanî, Rewşenbîrên cîhanî yê ku pîvanên exlaqî di wan de peyde dibin, ji roja pêşî de heta weke îro gelê me bi tenê nehêliştina. Heta em gihandin em gihane vê astê, dikarîbûn bibin bersiv ji keda ku di Rojava de tê kirin. Dikarîbûn bibin bersiv ji bo pirsgirêka gelê Kurd. Bihêlin ku di cîhanê de dengvedanekî mezin bide. Bi saya gelê berxwedêr û qehremana, bi saya şervanan YPG û YPJ, hêzên qeseda yê ku heta niha jî di çepera de ne. Navê me Wetha Wanîkî me, endama HPC jin im. Îro bajarê Qamişê meşekê li dar dixin û cemîê miletê Kurd li ku bin îro li dar dixin. Ji ber Kongresa Amerîkî li hev rûniştiyê em van mafê mirova dikin. Hegir ku mafê mirova hebe wê îro heqê Kurda bide wa û hegir nede wa jî Kurd bûnî yek û em tenê besî xwe nin, em ê xwe azad bikin, em ê hevdû bigirin, em ê Kurdek li ku hebe em ê hevdû bigirin û Dawa mafê xwe û heqê xwe bikin. Êdî ji komkujiya Kurdan re bes, êdî ji qetilama Kurdan re bes, êdî qirkirinê bi navê me dikin bes. Em nema qirkirinê qebûl dikin, em nema bindestiyê qebûl dikin. Em divê azad bibin, yan mirik mirinek bi şeref û bi namûs, yan em ê giş azad bibin bi hev re. Miletê Kurd hevdû bigirin, em tenê besî xwe nin, em ê misogeriya azadiya xwe, welatê xwe, axa xwe, heyfa xwîna şehîdê xwe em ê hilînin. Em van hemû miletê Kurd dikin, îro doza me bi hev re ye û doza me yek e. Yan em giş azad dibin yan em giş têk dirin. Ema azadî a me ye. Misogerî a me ye. Wê miletê Kurd azad bibe. Kî bixwaze kî nexwaze.